Belê hevalên hêja ew meydana Dam heye yan jî Dam Square jê dibêjin. Sahet Dam. Em ana dirin wê dikê. Ke hala bê ew çawayî be meydana wê çawayî xweş e nexweş e. Hevalên hêja eveya wek min got eveya jê dibêjin Dam Square. Eveya meydana Damê ye. Va ana em li wê dekê ne. Va xelk jî ji xwe hawirdor xelk hene rûniştînin. Ev meydana han a herî navdar e li Amsterdam, li Nîderland, li Holland, li Holland. Tevgera wê gelekî zêde ye. Saha dam li li Amsterdamê li Holenda ev ya gelekî navdar e. Ji xwe hûn dibînin bê qerbalixa wê çiqas xelk li dorê hene. Cê bisikletayê, cê trênayê, cê tramê hema her tişt li vir dibin tên. Ev jî trênê wan jî eda wilo ne. Belê hevalên hêja niha ez dirim bi alî xaniyê wê keçika a cihû a elmanî. Ewa 15 salî ku bîranînê xwe di xaniyê xwe de, di xaniyê bavê xwe de dinivîsand. Di cenga Elmanya de, di wextê Naziya di ser desthilatdariyê bûn, ser hukm bûn. Di wî şerî de Nazî hatin Holenda jî dorpêç kirin. Ev keçika han anê du sala di xanîkî de xwe vedişart, bi dizî ketin ciyekî de xwe veşartin û bîranînê xwe dinivîsand. Zikriyatê xwe dinivîsand. Îcar ji bo li Anas hatime hela kabê çawa ye. Min dixwest ez derbasî hundirê wê jî bim lê bi rastî zehmet e ez derbasî hundirê bim ji ber divê tu tîkêta derbaskirinê berî bi sê çar roja bikirin. Ji ber gelekî zehmet e ku mere yekser tîkêtê bikirin. Ji ber wilo hema va em nêzîkî wir bûn ew xaniyê han xaniyê ku anê tê de bûn. Ev wek min got sala 1940 de wextê Naziya êrîşî Holenda kir û destê xwe danî ser Holenda û Amsterdam dîsa ew cihûyê ê ku li Amsterdamê ya li Holenda ketin taya Naziya de Naziya wan bi rehetî nedihişt. Îja ev çîroka anê jî keçika 15 salî bîranînê xwe dinivîsand. Xwe va ev cadeyî cada ku xaniyê anê lê ye. Va xelk ji xwe li ber pêşa avahiyê sekinînin evana ê ku berê tîkêt kirînin. Niza ka heger çêbe bi rastî de tîkêta wê bikirim ez ê derbasî hundir jî bim. Va xelkê vê civiyane. Hello. Hi. I don't have ticket. Can I buy ticket right now here? Unfortunately, we're also out until August even. Right now it's not possible, yeah? No, because it's already we're almost closing already. Ah, and it's okay. very busy inside. Wek min got rastî zehmet e. Val vê dekê jî ev zingilaya lê dixin zam erê saet bû çi nehkê mirovek. Lê mixabin me nikarîbû em derbasî hundir bibin. Ev camanan e. Goanê û bavê xwe malbata xwe xwe tê veşartin. Nêzîka du sala tê diman veşartî ji bo ku naziyê wê çaxê wan nebînin. Cihê wê jî xweş kirine, cihekî xweş e bi rastî. Throw me another knife. Okay, what, what are you doing now? I'm over here. My right hand is full of stuff. If you're Wextê gonna nav hit çavî somebody, lê hit me. xistiye. Bring it towards center mass. Ew çi Bro, te do van not do kêra that. ji bo Xwedê. Please Ew ê don't din te fuck yourself. bişkîne. All right, that would be great. Jesus Christ, what a moron. Okay, sorry about Mêrik that. bêzar bû bi Xwedê. Holy shit. Şûr ma şûrê gişî bişkînin. That's the reason why I don't teach anybody. Seems surprised by the second part. Don't worry. Mêrik jî hat Not wî taking them all babo. off. Wa derket ser There's wan a good tarka. thematic purpose. I'm not just stripping because I need the money. I'm stripping because I can't do the trick. Don't worry, my alter ego is here, and I believe Cil ma cilê xwe jî that he deynin. can pull this off. Super Bob, the amazing, has come to save the day with one more adjective. I knew we needed it for the show. Thank you for all of those of you getting the grammar jokes. Quick, let's start with the torch if you don't mind. Get that in your throwing hand and aim for my face, throw it to me like we practiced. Right at my nose, not over there. Center mass. Uh-huh. Go ahead and throw it on the count of three. Ya Whenever you şura feel like it jira also jî works. I'm not gonna argue. Guy has a knife in each hand, a big smile on his face. Not going to argue. From this position, especially, it's not very stable. Might be tall, but it's very unstable. So, Quentin, go ahead and throw me. Hold on. Let me tighten up these nuts. The first knife on the audience. Count up. One, two, three. Oh, scheiße. That's just neat good. All right, yeah, I would, yeah, come up and get it quickly if you don't mind. Just don't spend a lot of time near the table. It's kind of unstable. Throw me the knife. Forget the count of three whenever you feel like it is good. Okay, pretty sweet. Let me put this here because I think people are nervous enough. Yeah. Here we go. Ready? And one, two, three. Hey, let's hear it for Quentin, everybody. Make some noise. Good work, sir. I will give you a hug. It's unsafe right now. Ev jî tevgera wê ber bi êvarê ve. Tevgera wê wilo ye hinekî. Gelek dikan jî hatine girtin hinek cade vala enîn hinek cade mane dîn tevger lê heye. Zoqa milet hezar e. Hey bro, what's up bro? Por favor es el sol. ¿Cómo dice? Vîdeo xwe çêdikin, xuya vîdeo ma vîdeo çêdikin. TikTokê. Zoq zoq hezar e, mûd hezar e.